Nêvî min Necmê ye, Necmê Resûl. Gundî min ji Helince û emrî min jî 50 sal e. Em şitû hatin bûne bûk hatin Helincê. Va dest pê kir ne dest pê bibû xortî qîskê Helincê çe kes nema gî çûn. Û me ji di wir de dest pê kir û jê hez kir. Ez wê eşqê wê hezkirinê em çûne Libnanê me çû Libnanê ji Libnanê jî em çûne Meesker got kî dixwaze her serok bîne min got ez dixwazim. Em hevalê xwe em gî çû. Me çû serok dî pir jê hez kir û vînê vê civînê hîro em tê de hazir bûn. Milet jî pir bû panzî tebaxê bû. Kobanî bû, Efrîn bû, Qamişlî bû. Em gî tê de hazir bûn. Heft saet nîvan ser nigê xwe ser kirin merdan kir. Şor dikir, şor dikir. Usta Sebrî li paşê niş me rewên dest xwe dikir, me jî vedigirt çapik li. A digot kîf me ban dikir, me digot bi can bi xwîn em te rê serok. Digot kîf fêdê wer nişînê min ez jî hem kêfî min serokê xwe şino. Heft saet nîva ser nî xwe dan kir şor kir ji me re. Min pir jê hez kir. Tamam min ew ber hev di. Ew bînî vê derê min pêş jê rûniştî bûn. Got got ez gerek xwe azad jî bikin, hûn azad bin. Min her tişt were ew kiriye mêr gişkî digot. Serok ji me re gişkî got. Pir xwe şûr kir, heft saet nîvo te di ser nigî xwe. Û me çû bînî helincê te herî şêranê emeliyo kirin. Miletê çûn çû. Qîzika hemêzê min rê, bi kurê min şehîd bû jî bi min rê ye. Wala ez pê nehesiyam. Hew me diyem kişna şêranê qîzika hemêzê min ez pê nehesiyam. Wer qas eşqek dihate te, kêfxweşiya digot heval sef bibin, sef bibin. Pir xweş bû dîna me ku me dî hesab ke şansekî min jî hew min çî dî. Wan Amerîkanê bibînê. Ez pir şanslî bû ji min çî dî. Serok kê werê. Min jî riyake li xwe û wer den hêr. Qîza min got ez tîma çim sîtêrê ave bîne min dî xif xif min dî serokê me li ber tayê lê sakinî a dest xanî kirî. Cilê eskerî lê te hez dikire çay lê binê. Çi min dît ber ber pêş mektebê wî ke mektebê wî diye di televîzyonê de. Em pêş wê mektebê rûniştî bin. O carekê me derket ber tayla xwe sekinî. O werga dîna xwe hat me dî werga dî. Ez çi xwe poşim ku xwesike ku ez tew min em nizarî ew nanî ana tew venegerê me mal. Yani min pir hez kir alekê tew nême mal. Wer xwesbînî ewekê min re çêbû. Û herî hîro binê emrî me vay em disa hîn li pêvê ewî serok darim. Min xwe pir û pir jê hez kir ez hatim natim hatim bûm me bûk natim va fikra û va nêzikî hema bîne 33 4 neve sal. Tê min mala xwe ji wan re vekir bedê ez vegeriyam û berê ji min malê xwe ji wan re vekir. Heya rê hîro malê min mala wan bû. Ê xwe Esme digot wida me va wida me. Min mala xwe ji wan re vekir. Min çi kanibû jî dikir û min alîkarî dida ji kesî qandî min nikû bida. Min li Libnanê zêr da, min li mal vir zincîreke xwe da. Ê ku yanî we çaxê dihata xwastin hîro nexwastin. Min got çi tişt bû ji min kir. Min jî zarê xwe li gor wê fikirê, li gor wê serok mezin kirin. Min kirine kar jî, temen jî da, şehîdek jî da. Zavê heft mehan ew şehîd ket di vê fikirê de, di vê ewî serok de. Ti tew nakê me. Em heya bikin qandî bînayê tu nixta xwe di me de heye bînayê gotî em na deyn em deyndarê serokê xwe ne. Û me temen jî da bi zatî kurekî xwe jî da. Malê min jî her hîro ji wan re vekiriye. Û ez xwe jî xizmeta xwe. Heya rê hîro mesela qey va çiqas sal li hefsê de. Min hîn şiklî wî û hezkirinê wî gotinê wî hîn ji xwe bîr nekirî. Ew fikrê ku em hîn çûyî bi Libnanê me çû dî me esker dî min hîn ji xwe bîr nekirî ew gotinana ew şorana. Û her hîro înşallah em bîne tî nêv xwe de jî azad bibînin û em bibînin nêv xwe de. Nêvî min Zehî Elî Eyûb e. Emrê min 56 de. Şêx Çopên im. Em Kobanê rûdinin. Rêxistin heval eceb 86an em zewicîyan. Ez bi debe tema îsanê berî feqîrî re tarîq marîq yazî nakirin. Ez zanim ku ez hîna qîzik bûm di salan berî ez derkevim heval dihatine gundî me. Me nizanbû birayê min, kurê xalê min, xalê min dostaniya partî dikirin wê çaxê destpêka partî bû. Birayê min rokê çû wê derkê hat min dî hinek risim mayîne hatine, rismê şehîdan in. Pê re min nas kir Mezlûm Dogan e, Kemal Pîr e, Hemed Xîrî ê hane ku di hepsê de bi girava birçîbûnê şehîd ketine. Got va gî risim in, got heval tên ji me re deng dikin, şûrê dikin, got şûrê dikin, dengkirin jî nizanbû. Got ji me re şûrê dikin, got em jî peran didin, got va rismana didine me re. Hoşê wan hinekî min temam nizanbû, got va kî çi rism mismî pîs in temam hîna hatine. Em gî cemaat wanê rûniştine diya min, me li ser em gî aîle gî rûniştine hicûme min kir. Got ez li te xime te qurbana va risman kime, got tu ji tu ser va rismana va şoran dikî. Ê min got min mexe min fehm kirin bide ez zanim çi ye kî ne ku ez jî nebêjim. Ku vana ji te gova ew ê kurmanciyê dew dikin. Wê çaxê nizam mersela bigota Kurdistan e ku kurmanciyê dew dikin. Ku vana gî di hefsê de çalakî birçîbînê kirine. Ku rocî mirine girtine wê çaxê. Ku gî şehîd ketine, ku em darin heval tê ji me re deng dikin, şorê dikin ku em ji peran didin va rismana dine me. Ê min got wanî me re bibêje ez fehm bikim ez nizam. Ê piştî wê salekê didî ez derketim hatime vê malê me dî hinek heval darin têne cem Şehîd Moro. Me digot va kî ne digot va hevalê min in. Em min nizanbû hev digot ji xwe re hevaletî wekî din yanî merselê partî ew ê me hîn nizanbû. Diçûn dihatin mersele diçû dihat wê çaxê hevalê dîne bakur jî li vêr kê didîn hinek heval yanî di rê wa hevalan re partî nas kiribûn ji wan re civîn çêdikirin malek li vêr hebû. Ez malê bi nêv nakim yanî 24 saetan heval malê wan dabûn. Rokê wanî esir bû mehê pêncan bû milet pale dikir. Hevalek hat got xwe hazir ke dikê terî Heleb e. Min got ez kem Heleb çi bikim me re negotin. Nagotin. Got karê we heye û kerine Heleb e. Sibe da got filan saet saet şeş hazir bin. Neh bû xwedê û got neh hazir bin got hûn kerine Heleb e. Kesî nizanbû. Bû sibê ez rabûm em dorî saet neh wanî ez û du jinan û makîna me yê dî jî gî peye bû em foksek çine Heleb. Bes em nizanim darine çi ye. Em çine malekê em malikê man heya muxrib em gî bi hev re divê ecem em hatine çi em divê em hatine çi kes nizanê. Hinek hevala me gî feqîra ji ber palê derxistibû gî çûn li Heleb rûmiyê xwe kur kirin cil milê xwe li xwe kir. Em wan heya muxrib şin va me şîv xwar dû got de meşim herin. Em ketin makîneyê çûn ber rêva me bi hevdu re me got ecem dane kurê yekî me re got ku Xwedê zanê em kar seroketî bibîne. Em çûne maleke Efrînê Heleb da qatî sisiyan bû eceb. Em ketine hundir me dî hevalê keçik û hevalê xort devê qîpî sekîne em gî teftîş kirin nihêrîn hevalekî me yanî mêrkekî kêr vî re berê de hebû jê derxist em çûn hundir rûniştin em dûrî şêst heftî îsanekî hebûn ji gundan ji Heleb jin û peyam rûniştin. Hewşek ma dûrî nîv saetekê ma me dî seroketî hat. Kete hende merhebe kir. Yanî heybeteke xwe hebû. Yanî me re zanibû ew ê seroketî vê dikeve. Me dî jî heybetlemişî dibû. Hat kete hende rûnişt. Civîn ji milet re çê kir. Pir deng kir. Ê wela ez pir nizim dengkirinê xwe pir digot ew ê me de nemo yanî pir ser her tiştî deng kir. Pîrekê rabû got, Serokê min got qapî kîjan dewletê ji me re vekirî, got got qapî ti dewleta ji me re neyê vekirî, got em xwe ji xwe re qapiyan vekin. Em xwe îhtîmalê xwe bi ser xwe din, em zanibin em çi karî bikin, em xwe ji bo bi rêxistin bikin, got em ti qapî dewleta ji me re neyê vekirî. Ez wan ber nigan milet kî ser kursiyê rûnişt cî nema li erdê li ber nigê wî rûniştim. Em got bolum têr serok xwe nihêrî, çavê xwe qurş dikir û şûr dikir ku wextê ku çavê xwe nî vedikir li erdê dinêrî ku wextê şûr dikir min ji xwe re bi çavan de dinêrî. Yanî îsanekî ne va va tiştî ku niha gî lê bî ney liyaq bû wela yanî liyaqa serokhetî bû serokhetiyekî merî zanîbû sero simpê xwe ê serokhetiyane yanî lê bêle dikir ji şûrê ku berê dikirî mesela niha gî dibin. Yanî wê çaxê de şûr nû di çaran de şûr kir niha 2024 e yanî ew şûrê ku wê çaxê dikirî niha gî derdikevine. Yanî binê weliyakî bû. Yanî mesela berê digot eshabe digot pêxember yanî seroketî jî wergonî bû. Zanibû dikê ji pê re çi bibe çend salan pê re çi bibe. Yanî gotinê xwe gî bi mane bûn gî zanibû çi şûrê dike îsan qane dikir yanî îsan hezkirineke îsîn jî hebû te wat te dixwest sirf lê binêrî. Niha serok 24 5 sal ne di nêv bîna ev ya gotî di mabînê çar dîwaran de tecrîdek ser tecrîdekê jî didin yekî. Em dibê em qasî kanibin çi kar dest me were em e bikin, tekoşîna xwe bikin. Em xwe nekine toldî hev, meş bin, mizare bin, civîn bin, perwerde bin, çi bin merî Xwe pêş xe 24 saetan li kalonan kalonan be bankê mersela dengê xwe bi dinê gînê. Em dibê ku çi ji ders me were em e bikin. Û em navê em e bikin gerez em bikin. Em bikin li pê vî serokî bin. Em vî serokî ji bin destiyê derxînin, ji mabînê çar dîwaran derxînin. Em keleka xwe bibînin. Ez vê dibêjim heya vê derê ya dibîm yanî serkeftin bê înşela serkeftin serokê me bê em nêv xwe de bibînin bîna berê serokê me derkevê kêleka me bi fîzîkî em berî mirinekê dîsa serokê xwe di nêv xwe de bibînin serkeftin bê înşela.